destpêka bernameya jiyana dayikê ji tevahiya dayikê xwe re dibêjin ev dem û her çaxên we bi kêf û xweşî were derbaskirin. Bêguman weke klîba Dirbêsiyê FM jî silavên taybet ji bo niha dişîne. Niha jî em bore ne bi xelkekî nû ji bernameya jiyana dayikê. Em li gel dayika xwe ne jî dayika me niha li navçeya Dirbêsiyê dimîne. Bi hev re em nas bikin keça kê ye, ji kû derê ye, çi di jiyana xwe de jî derbas kiriye bêguman mê bore parve bikin. Dema te xweş bi yadê. Sax bû yadê ser çavar hatine ehl û sala yadê ez qîza Silêmanê Hecemîn im. Ser çava yadê. Sorsor kêm Ebdulezîz we Hemîd Şivan Adil giş biranê min in Wehab biranê min in erê yadê el Çîka min sorsorkê tê el wir çêbû û ez Sorsorkê ya dê. Sorsorka mala min îş. Belê serçava. Ez ez da. Em navê te nas bikin navê te çi? Kesûma Silêman min îş. Serçava ya dê Kesûma. Ya ehle û sehle. Û rabû ez da mêr ez zarok bûm. Bavê min ez da mêr. Belê. Bavê min ez da mêr Ez çûm cem zilamê xwe. Ez zarok bûm. Ez heft ez hema 10 salî bûm ne 10 salî 8 salî bûm 6 salî bûm awerê. Ya de tu pir biçûk bû. E, ez da mêr ez çûm cem zilamê xwe ez mehr nekirim. Ez cem wî mam heyanî ez mezin bûm. Belê. Ez mezin bûm rabû daweta min çêkirin. Eh. Zarokê min çêbû, pênc keçikê min û lawikekî min çêbû. Xwedê wan ji te bihêle. Erê tu sax bî. Rabû zilamê min zewicî. Yanî em bêjin jinek din anî. Eh, jinek din anî. Belê. Anî û wa anha li cem jina xwe yî û keçikê min mêr kirin. Belê. Û lawikê min zewicî vaya û her du zarokî wî ne. Belê. Erê. Û ez ez cem lawikê xwe me. Belê. Erê min û wî me dev ji hev berada. Belê. Ew çû cem jina xwe el cem zarokê xwe me. Belê. El cem ana el cem lawkê xwe min lawkê min û bi Xwedê celta li min xist. Silamtiya xêrê be. Û ez nerehetim û sukerî min rey. Belê. Û bi Xwedê va nigê min ji şikestî ev çar meh li erdê me. Silamtiya xêrê be bo te. Û berê em li Sevhê bûn. Me kar dikir, me çikak dikir, me rikaş dikir, me hewaş dikir. Sefheyê nizam navê çi li ku dikeve ew bi xwe? Sefhê ji Res'ênê wê de ye. Yanî paş serê kaniyê dikeve. Eh. Belê. Û ya em ji wir hatin rabû me xanî erd merd kirî û me ji em Sefhê hatin. Û em bîr bîr em ketin em hatin Dirbêsiyê. Me ji xwe re karê malê dikir, me çak dişişt, me hevîr dikir, me nan lê dixist, a ev karê me bû. Yadê niha tu li Dirbêsiyê bû, tenûra te hebû te nan lê dixist? Yadê wele Dirbês, riya ez hatim Dirbêsiyê ez nemam nan lê dixim. Belê. Erê we. Li beriya wê li gund lê dixist, cihê ku tu lê dima. Li gund min nan lê dixist. Ez ji ez ji mesela ji Sefhê ez hatim Mesleha. Belê. Ez hatim Mesleha, me hevîr dikir, me nalê dixwim, zarokê xwe xwedî dikir. Mêrik dev ji me berada. Belê. Mêrik dev ji me berada, min zarokê xwe xwedî dikir. Niha yadê wê dema hanê çima ya bo ev yek kir? Yanî çima ez bêjim carekî din zewicî? Ê yadê nizanim, ji xwe dilê wî ketê û anî. Qîza apî wî bû. Hema carê lekê lê dikir. Erê erê. Qîza apî wî bû anî. Û bi Xwedê anha va ew di ser me re ye û ez jî va di qebo de me. Belê. Eh. Û bes me hevdor naştexil. Belê. Erê. Yarê niha ez bêjim yanî tu dibêjî hûn bi hevdûr naştexilin dîmek ya bo wekheviyê dikin nake di navbera we de. Na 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 riya zewicî guh neda me. Bi a biçûk re çû. Belê. Erê. Ê min got ma zal tu bi a biçûk şû ez li cem zarokê xwe bim tu li cem jina xwe. Jê xweştir. Eh. Ez li cem zarokê xwe bim bêhna wan bêm besî. Erê zarokê min li cem min elhamdullah her pênc keçikê min û lawkê min ava lawkê min vayî. Xwedê wî ji te re bihêle. Sax bi Xwedê ji te razî bi Xwedê dîn û manê bi wedê Xwedê bi saeta we re bi. Eha. Ya dê niha ez bêjim dema hûn diçûn gund dema ku we kar dikir ez bêjim tu kê herî bêtir hûn diçûn wê dema hanê? Xwedê ez û gorimek min hebû. Ez û gorimek min û zilamê min bû û tiyekî min bû. Va ya piştî tu zewicî we ev yek dikir? Erê. Eva tiyê min jî li cîranê min e. Ez û wî bûn û zilamê min bû û keçik bû. Em bi hevdûr diçûn çikakê, em diçûn rikaşê, em diçûn hewaşê. Ava bane bû, em li kera siyar dibû, em diçûn avê, me av danî sefhê. Îja me ji wê dera erd kirî em ji sefhê hatin. Em sefhê hatin îja em hatin ser bîra. Bîra. Niha ez bêjim li wê dera hanê çi kes li wê dera jiyan dikirin? Cîranê we kî bûn? Hûn li gund bûn? Çeçan bûn. Belê. Giş çeçan bûn, ereb bûn. Cîranê me bi wele ji me re baş bûn, em nav wan de bûn. Belkî 20 sala em nav wan ma. Belê. Erê wele. Emrek li wir kir. Erê erê me gelekî zarokê min giş li wir çêbûn. Li Sefhê çêbûn. Uja piştî zarokê me çûn mêr kirî uja em hatin li vê dera rûnişt. Min lawik zewicand û hatim cem lêwik. Erê we. Niha meselen li wê dera hanê herî bêtir we çi karî dikir? Çi bala te dikişand di nava wan de? Meselen adat û teqalîdê wan çawa bû? Wek ê me bû. Wek ê me bû dikana me hebû me dikan vekiribû. Zilamê min û tiyê min li ber dikanê bû. Me jî karê malê dikir. Jê pê me tiştek nedikir. Yanî ez bêjim meselen karê ji derve te nekiriye wê demê? Na, min karê ji derve nekiriye. Min karê ji derve nekiriye. Ew dikana me bû, ew tê dişixulîn, em jî li mala xwe bû me karê malê dikir. Ez bûm û xwa min bû, xwa min jintiya min e û xwesiya min bû. Em li cem hev dû bûn. Em e karê xwe yê malê dikir. Em çika min hevîr dikir, min nan lê dixist, me firaq dişişt, me av danî, a av. Çeka ser destê xwe dişişt. Me çek ser destê xwe me papor vê dixist wek zemanê berê. Me papor vê dixist, me ser desta çek dişiştin. Erê wele. Yanî niha jiyana wê dere hanê çawa bû? Wele jiyana wê derê xweştir bû ji vir. Belê. Erê wele xweş bû. Em na çeçan cîranê me bû, ereb cîranê me bû, kurmanc bûn. Em nav hevdû de bûn. Xweş bû wel. Ya din niha mesela ez bêjim dema civata we digeriya hûn li hev rûdiniştin we herî bêtir we qala çi dikir, hûn çi dixebitîn? Me qala çi dikir? Me qala karê xwe dikir. Me digot me fila sibê filan karî bikin, me sibê ahwa bikin. Wele me qala kesî nedikir. Bi Xwedê em bi hevdû me digot me herin sibê me filan karî bikin, me sibê herin çikakê, me sibê herin rikaşê. Me ser hewaşê me qala vî ayî dikir. Eh, em li hev dor rûdiniştin. Ya de niha îca ez bêjim te got temenê te biçûk bû û xwesiya te jî hîn sax bû wê demê. Eh, eh. Te meselen wekî biçûkaniya te muqatebûnekê çawa dikir, navbera te û wê çawa bû? Navbera min û wê xweş bû. Wele ez wek keçika wê bûm. Dihat dirbê siyê ez pêr dihatim. Çek zargê xwe dikirî tê keçika ku Wek min bû. Çek ji qîza xwe dikirî ji mir jî dikirî, ez sol ji qîza xwe dikirî ji mir jî dikirî. Yanî ez wek qîza wê bûm û tiyê min î mezin xwa min li cem bû. Ew ya ji min hez dikir bêtir ji bavê min. Erê wele ji min hez. Te miqate bûn, hezkirinek didan te. Erê wele ji min hez dikirin. Eh. Ê em çer ev karê malê bû, karê dinyê bû ev. Ya dê niha ez bêjim te tiştekî ser destê xwe çê nedikir. Meselen tentene, neqiş. Me qenewî çê dikir, min tentene çê dikir. Min be lihêf dideribandin, min doşek dideribandin. Erê wele ez jê hatî bû. Min çê dikir ê bes ana ez nema karim. Min her di çavê xwe emelî kir, nig şikest ez li erdê. Yani dîsa jî tiştên dema berê tê bîra te niha tu çiqasî kêfxweş dibi. Erê wele. Mesela şiûrê te çawa dibi, çilo diguhere? Ji wele berê em li em li îca em li sebhê hatin ser mesleha. Wele ez û zarokê xwe bûn xweş bû. Xwedê zarokê min li min vedhewiya me taştê çêdikir me firavîn çêdikir wek dawetê bû. Qîza min î mezin wek min bû. Ez û wê bi hevdor me kar dikir, me li hev dideriba, me çek dişişt, me hevîr dikir, me nalê dixist. Bi Xwedê min re. Giş bi vê de derbas dibû wilo. Erê Xwedê ew wexda me vê. Kir çawa dem Me nizanî çilo derbas dibe. Belê. Erê wele. Belê. Ya de niha ez bêjim dema te qenewîç û ev çê dikir, kê alî te dikir herî bêtir? Keçê te alî te dikir? Na wele keçên wê çaxê tune bû. Berî berî qîzê min çê bibe min çê dikir. Ez biçûk bû jî te çê Ez û gorimek xwe bû. Ez û hedla bûn. Min û hedla me qenewî çê dikir, me tentene çê dikir. Doşekê ser malê me hêzar dikir û me devê wan dineqişand û bi elîf hêzar bûn me dineqişand. Me tentene çê dikirin. Ya dê kê we dielimand, kê we fêrî van tiştan dikir? Ya dê yek dielimî îca em diçûn dora wê rê me da. Erê. Jintiyek me Çê dikir û jî em çûn dora wê. Ca helaç. Çê dikir û em çûn dora wê wê ji me re tê digot awa biko awa biko em dielin. Niha wextê hûn giş bi hev li hev diciviyan û we çê dikir. Wela xweş bû. Xweşiyekî wê hebû. Tevnê berê tevne li dar dixistin em giş li dorayê kom dibûn tevne çê dikirin. Ez elimîm tevnê. Min tevne çê dikir. Her carê yek dibetilî a dinê diçû ser. Li hewşê çê dikirin tevnê berê. Berê ê werê dineqişandin. Belê. Belê niha te behsa neqş û ev kir yanî xuyayê kulîna te li vîna jî hebû. E kulîna min ê li vîna hebû. Çawa bû kulîna te? Kulîna min ê li vîna doşek bû, lihêf bû wele giş xweşik bûn, giş riyê etles bûn. E xweşik bûn wele. Niha giş reng reng bûn ya her yek lewnek? Bû. Doşek rengek bû û lihêf rengek bû. E. Û hê. Çima wilo hezkirinekî we ji bona wê hebû? Yadê me berê ji li vîna hez dikir. Mêvanê we jî pir dihatin? Mêvan dihatin, ahl dihatin, dûrî van dera xelk dimirin. Belkî heft heşt riyal cemere radiketin ê li vînê wan tune bû xelkê henekê xwe bi wan dikir. Îca me li vîn datanî xelk diketin ne. Berê wasite tune bû. Berê heq was wasite tune bû. Niha nedigotin dema em dirin wê dera hanê li vînê kesûma bi nav û deng in. Li vînê wê paqij in, li vînê wê xweşik in. Wextê me li vînê xwe hiltanî me de ev hilmik hilmik me hilmik jêr di wê teyî werê me xist nav hilmika û me bi hêfê xwe bi dirûd me digot ji bo bavên ser çavê xwe bîna xwe jê bî. Yanî ew ji bo bîhnê ye. Ji bo bîhnê bû e. Ew qurnefil. Me qurnefil dixist nav kevnê ku me bi serê wan didirût, me digot ji bavê ser xwe ji bo bîna xwe jê bî. Ji xwe hez dikirin. Erê wele. Bînekî wilo bi rengê wê nî xweşik, bi destê xwe xweşik jî çê dikin. E wele min. Te û bêhna wê jî xweş dikin. Min lihêf dideribandin. Min lihêfê xwe giş dideribandin. Belê. Niha ji ew lihêfê te û ew li vînê te tekîd giş belav kirin. Min giş Her keçek te diçû te didayê. Kirin. Na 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 min giş da xelkê. Belê. E. Ana tune çar pêş lihêf man û hew. Wa baş ew jî man. Tedî dayikên me dema berê ew dihiştin. Lê yên nifşên nû tedî pêşketin di jiyanê çêdibe, sifinc derdikevin, tiştên baş. Sifinc û betanîn. Belê. Ew lihêfê di bi elîfê dîbac. A ev. Tiştê berê ew giş wilo bi sûf û ev nema. Giş hirî bû. Giş hirî bûn, me hirî dikirî, me dişişt, me dixist lihêfa, me dixist doşeka, me dideriba. Niha salê te çend cara ew hirî vedikir û dişişt? Wele salê carekê me vedikir û me dişiştin û me dideriband. Taba wê jî hebû, destxweşiya wê jî hebû. Erê wele deraba wê xweşik bû. Belê. Ya dîja niha ji min behsa jiyana xwe yê ana bik. Niha tu di nav zarokên xwe de, di nav neviyên xwe, ehfadên xwe. Rewşa te çawa ye? Rewşa min baş e, bûka min ji min re baş e elhemdullah û her du zarokê wê û lawkê wê lawkê min jî ji min re baş e elhemdullah. Ew ez li cem wan im û ez mebsût im. Ez ji xwe re nimêja xwe dikim û xwarina xwe xwarina min tê ber min çekeyê min dişo xwarina min tê ber min ez dixwim û ez rûniştîm. Tiştekî bêjim. Di nav civakê de timî meselen dibêjin oh bûk û xesû ti carî li hev nakin. Na di êm riya min bûka xwanî ne wê peyv ji min kiriyê û ne min peyv jêr kiriyê. Ser hev diya dimînin ne wilo? Na wele bûka min ser serê min bûka min ji min baş e. Ev çar mehê min ez li erdê min bûka min mihiltîn û datîn. Bûk wek keça me re ye. Keç jî dibêjin ne wek wan jî. Keç derin cem êrê xwe. Ê bes bûk dibi keçika me re, bûk li cem me re ne. Belê. Erê wele. Yadê niha meselen însan gerek çawa bi heta wilo xweşbûyîn di nav wan de hebe? Keç lazim xwesî ji bûkê re baş be. E, şixfak ji derkê bînî bid bûka xwe. Bûka te her bi sûkê çeka bikirî, xirada Xwesiya xwe ji bîr neke. Xwesiya xwe ne, xwesiya wê pêr deynek. Erê. Xwesiya wê pêr deynek Ew jî ji heta ji xwesiya xwe dikirî, ji mir dikirî, şerpa ji mir dikirî, babûca ji mir dikirî. E ez nikar her sûkê ew dar. E elhemdullah. Xwedê ji hev re bihêl ya dê. Şala tim û dayîm îtîfaqî wilo her û her hebe. Sax bi Xwedê ji te razî bî, Xwedê dîn manê. Tiştek ji bîr nekirî ya dê. Na wallah min tiştek ji bîr nekirî. Ez pirsekê din bikim. Di aliyê strana de çîrokê berê tiştek nayê bîra te. Xwedê ne çîrok û ne stran e nizan. Belê. Na wele. Tiştekî din jî ma ew deqê li ser wê te ma. Çîroka wê çi ye? Deqa çi? Ev deqê li ser wê te. Deqê me zarok bûm em li tirbe bûm. Belê. Amojnek me hebû li me dikir. Diçû tanî û dirisimand û bi derziyê dideqand. Hûn jî mebsût bûn xwe xweşik dikir. Erê me xwe xweşik dikir me digot xweşik e. Belê. Ji wê çaxê de ya anha îca kes nema li xwe dike. Belê ay ana di rê ca radikin. Gelek neh derketî ew dimehînin. Erê ya. Belê. Yadê tiştekî din dawiyê tu dixwazî bêje. Tu sax bî yadê tu sax bî. Seheta te xweş bî yadê. Ez nerhetim ez dermana dixwim. Xwedê sihetê û afiyetê bi te de. Sax bi Xwedê ji te razî be. Xwedê îmanê bi te de. Sax bi Xwedê ji te razî be. Xweş bûm dîtina te û naskirina te jî. Ya ehla û sehla ser çava ser çava re hat. Dayikên hêja û delal li gel dayika me jî xeleka me ya vê heftiyê hanê bi dawî bû bi hêviya ku we demekî xweş bi me re qedandibe. Niha jî ji bo ne we dibêjin bi xatirê we.